Berê bînerê hêja ji Efxanistanê em berê xwe bidin parzemîna Afrîkayê. Li Afrîkayê jî di nava rojên dawiyê de metirsiya derketina şereke mezin yê di navbera Sudan û Etopyayê de xwe daye der. Her du welat hevdu bi dagirkirina xaka li ser sînor tawanbar dikin. Lê tişta ku dide xuyakirin ew e di navbera Etopya û Sudanê de êdî gefxwarin gihaya astekê ku şer di her kêliyê de dibe di navbera her du welatan de rû bide. Sudan yek ji welatên herî sereke ye ku dikeve aliyê bakurê Etopyayê û xwedî coğrafiye xwedî erdnigariyeke per mezin e ku niştecihên xwe bi qasî 42 milyon kes li Sudanê heye lê li Etopyaya ku sereke jî bi qasî 112 milyon niştecihên xwe hene û di demên dawiyê de ji meha mijdarê çarê mijdara 2020 û heta Di nava meha dawiyê de jî di navbera herêmên Etopya û Tîgreyê bi xwe de şerek lê derketibû. Bi sedema koçberbûnê jî êdî rewşa li Etopyayê ber bi aloziyê ve diçû û Sudan jî ji vê yekê qet nerihet bû ji ber ku şêniyên ku koçber dibûn yekser berê xwe didan aliyê Sudanê. Di heman çarçoveyê de weke di ser ekran jî me dayî diyarkirin ku derbaskirina sinor êdî weke gefeke herî mezin ya di navbera her du aliyan de hatiye kirin. Êdî rêveberiya welat ya Sudanê artêşa xwe ji bo herêma Faşka vediguhêze û bi vê yekê re jî dixwaze li herêmê careke din serweriya xwe bide avakirin. Ev serweriya ku were avakirin jî wê ka ji aliyê Etopyayê ve çiqasî were pejirandin Hîna ne diyar e ji ber ku heman bertek û nerazîbûn yên ku ji aliyê hikûmeta Etopyayê ve jî derdikevin her ku diçe hîna tundtir dibe. Bangawazî ji bo vê yekê geleke zêde têne kirin lê heta niha hikûmeta Sudan di pêkanîna armancên xwe yên li ser vê yekê de bi biryar e. Herî dawî Sudanê bi daxuyaniyekê ji bo Neteweyên Yekbûyî ragihand ku Ew şerekê li hemberî Etopyayê naxwazin, lê herêma ku mijara gotinê ya ku dikeve di navbera sînorê başûrê Sudan û bakurê Etopyayê de weke herêma xaka welatê Sudanê dive were dîtin û herî dawiyê jî Sudanê di 29 Kanûna 2020 de beşeke sereke ji vê herêma ku qala wê tê kirin jî desteser kiribû û êdî serweriya xwe ya li vê herêmê jî bi awayeke eşkere anîbû ziman. Herî dawî, Etopya li hemberî hemû kiryarên ku li ser xaka sînor pêk tên nerihet e, bi aciz e, hêrsa xwe tîne ziman û herî dawiyê jî Wezareta Karên Derve ya Etopyayê bi daxuyaniyekê hewldanên Sûdanê ya li ser sînor bi awayeke tund şermezar kiribû û dabû diyarkirin ku bi derketina şereke di navbera Sudan û Etopyayê de ev wê rewşa di navbera her du welatan de bide xerakirin û heta ji vê yekê jî wê ti alî nekaribe sûdê bistîne ji ber ku encama şer wê wêranî, talanî û hejariya di navbera her du welatan de hîna jî zêde bike û Etopyê li ser vê yekê dibêje artêşa Sudanê dibêje herî dawî û bi zext û pratîka xwe dide xuyakirin ew ê bi şerekê li dijî Etopyayê bide destpêkirin û Leşkerên Sudanê jî bi pêkanîna şereke muhtemel ya ku li dijî welatê Etopyayê xwe dide diyarkirin. Ev rewşa li herêmê di navbera sinorê Etopya û Sudanê de bû ji ber ku di her kêliyê de dibe şerek li navbera aliyan de derbikeve û alozî û nakokiyên ku hene yên ku bi dehê salan e dewam dike ji niha û pê ve jî xuya dike wê hîna zêdetir bibe.